سەرۆکوەزیرە بریتانیا تێرێزا مەی بە زەحمەتیژی دژواریên dawiyên girêdayî Brexit hate parastin. Dema Parlemanê dijî pêşniyareke endamên Alîgirên Yekîtiya Ewropa deng da ku dê bi tundî stratîjiya wê ya Brexit têk biriba. Alîgirên Yekîtiyê xwestin Brîtanya tevlî Yekîtiya Gumrika Ewropî bibe eger berî meha çelle çirêkeftin nebin. Lê ev ji bo May ne dawiya kêşeyan e. Rewabûna dengdana Brexit rastî pirsan dibe piştî Komîsyona Hilbijartinan got helmeta Brexit di referenduma sala 2016 da pîvanên hilbijartinan şikandin. Members of the cabinet. هن اندامên حکوومەتê cît rêxistinê dagirtinek û henekên xwe bi demokrasiya me dikin. Ev hemû wê nagihîne ku pêwîstiya me bi lêkolîna giştî û lezgî nebe bû kempêna derketina Brexit. Zêdebarî ku gumanê dixin rewatiya prosêsa derketina Brîtanya her hemiyê û ew perlemana me mijûl dikin. Which is preoccupying this house. Serokvezîrê berî May, Tony Blair ku piştî 10 salên kar di sala 2007 da kar bicihîşt, di hevpeyvînekê de li gel France Press got çi rêkeftinên diyar nînin. But I don't think there's a majority for a clean break Brexit. Ez bawer nakim piraniyek hebe bû cudabûneka zelal derbareyî Brexit. Ez bawer nakim piraniyek bû şêwazekadiya Brexit hebe. Ji ber hindê ez bawer dikim perleman wê ji kar bikeve û alûz be. Blair got divê Serokvezîr May lê mikurbe ku dûbendiyeka mezin di partiya wê de heye. Lê her wiha di partiya kara opozisyonê de jî heye. Di demekê de ku piraniya endamên partiya kar alîgirên Ewropa ne, serokê wê yê sosyalîst Jeremy Corbyn destê xwe ji vê dozê şuştiye. Blair got ew lê dijî Brexitê ye û hîn hêvî dike ku pêk neyê. Lê li gor wî yekîtiyê jî pêwîstî bi çaksaziyan heye. It's got a huge problem with immigration. Ev pirseka mezin e digel koçberiye wekû hîn dizanin ev kêşe bû bû eger Brîtanya ji Yekîtiya Ewropa derkeve. Ev pirse egera nearamiya tevaya Ewropaya ji ber hindê Ewropa wê bi nermî vê pirsê li ber çav bigire. May bangên dûbarekirina referendumê red dike. Lê tevliheviyek li dor Brexit geş dibe. Ku jimareka endaman banga çareseriyekê dikin bi riya dengdana li dor Brexit an jî li dor hikûmeteka nû.